Xwe me dît hewce dike ku konferansek were lidarxistin ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî ji bo hemû pêkhateyan. Piştî hilweşandina rejîma Şamê û bi taybet piştî konferansê Kurdî Kurdî jî me dît gelek guhertinên siyasî çêbûn, gelek hinek xwestin tevlihevî jî çêbibe di vê herêma me de û guhertinên siyasî ser asta Sûrî jî û ser asta cîhanî jî gelek hatine çêkirin. Me xwest em wek pêkhatiyên Bakur û Rojhilatê Sûrî jî em nêzîkî hevdû bibin, em li hevdû bicivin, em karibin em jî êdî cihê xwe di vê guhertinên siyasî de bigirin. Ji bo vê jî hazirî hate kirin ku îde komîtêk were avakirin ji bo vî konferansî dar bixe. Ev komîte ha jî hate amadekirin ji hemû pêkhateyan, ji Rêveberiya Xweser jî, ji hemû muqateya Reqa, Cizîrê, Dêrezor, Kobanê hemû tê de cih digirin û Qesedê jî helbet cihê xwe tê de digire. Ev konferans bin çavdêriya Rêveberiya Xweser de ye û ya Qesedê de ye bêhtir. Ev konferans ji bo vê yek helwestiya pêkhatîn Bakur û Rojhilatê Sûrî, yekîtiya gelên Bakur û Rojhilatê Sûrî ne. Yanî em bînin ku çiqasî em wek pêkhatîn Bakur û Rojhilatê Sûrî em nêzîkî hevdû bibin em ê wilqasî karibin yekîtiya xwe xurt bikin, helwesta xwe bihêz bikin û xurttir bikin û em ê karibin cihê xwe di Pêşeroja Sûriya nû de em ê cih bigirin û em ê karibin xwedî rol bin ku em karibin Sûriyeke nû ji bo hemû pêkhatiyên, ji bo hemû netewa, ji bo her kesî Sûrî ku karibe bêje ez Sûrî me û ev Sûriyeke nû ji bo her kesî.